Dikarim wisa bibêjim, prose berdewam e, hevdîtin, temas, diyaloga ku hatî dayîn berdewam dimeşe. Li wê derê de qonaxê ku vê rewşê de yanî vê qonaxê de tiştê ku bê kirin hene. Mînak piştî bangawaziya Birêz Ocalan, piştî kongreya Partiya Karkerê Kurdistan li parlamentoyê de komîsyonek were ava kirin. Ev komîsyon hem pêvajoya li Partiya Karkerê Kurdistan bişopîne hem jî li ser guherandin û meseleya Kurd lêkolîn, nîqaş û levhatinekî siyasî bikaribe li meclîsê de çêbike. Li alî parlamentoyê de ev hene. Bi awayekî ji mekanîzmayê zêdetir demên nêz de tişta ku li bendê ew e ku hinek encam hene ku meseleya siyaset neçareserkirina siyasetê ve girêdayî ne. Çi ne ev encam? Rewşa tecrîdê, rewşa li girtîgeha taybetî hevalên girtiyên nexweş, dîsa zextên li ser zimanê kurdî ên li ser herêmê diqewime, dîsa nîzikatiya ku operasyonên siyasî girtin an jî domdariya wê çê nebe mînak dibêjim. Ev hene weke dem Partî em serlêdanên xwe yê malbata yanî ji bilî parlamentoyê serlêdanên xwe yê malbatê nîqaşên bi gel re bi civakbûna aşitiyê de xebatê xwe damdar dikin. Dîsa meclîsa me ya jina ji bo vê pêvajoyê de jin dikarin rolekî çawa bileyîzin, çawa dikarin vê pêvajoyê xurt bikin. Hevdîtinên wan yên hem baskê jinan ji meclîsê jin e partiyên dîtir hem jî li qada sivîl de sendîka û însiyatîfê dî jî domdar dikin. Hûn zanin tora sêyemîn êdî em dibêjin hevserokên me li parlamentoyê de dîsa partiyên siyasî ziyaret dike. Ew jî hem li ser pêvajoyê hêdî were zelalkirin hem jî avakirina komîsyonê de en azan pêşketinek çê bibe. Em dikarin bêjin ku vê qonaxê de ne em alîkekê bendê ne ku bi awayê li ser girtîgeha de guhertin çê bibe û komîsyon were ava kirin li ser komîsyonê de hem nîqaşên berfireh hem jî levhatinekî siyasî çê bibe. Ya bi xwe li înfaza Tirkiyê li qanûnên ceza û înfaza Tirkiyê de ti carî li ser mafê mirovan, li ser wekheviyê, li ser keyfiyetê çê nebûne. Her tim yanî îro bi hezaran girtî li girtîgehê de be sedema wê bi xwe bi av qanûn bi xwe ne û heman demê bi kiryarê wan yên keyfî ne jî bi ve girêdayê. Em rewşa li girtîgeha de çi ye? Yekem girtiyên nexweş li ser vê hejmarê wê hem saziya ÎHAD'ê parve kir hem saziyên girtiyên federasyonê parve kir. Niha li girtîgehê de bi 400 zêdetir girtiyên nexweşê giran ji 1400 zêdetir girtiyên nexweş hene. Em li bendê ne ku ne bi dem ne bi şert, ne bi rewş, ne bi guhertinê qanûnê zêdetir li ser nirxê mirovahî û li ser nirxên qanûniyê wekhevî ji xwe ev hemû derbikevin. Yanî ne hewceyî tu guhertinan e, ne hewceyî qanûnê ye jî. Ama eger ku bi awayekî fermî rê vehere niha li bendê ye ku paketa înfazê ya dehemîn were meclîsê. Ev nêzî mehek ev nîqaş hene. Du cara du paketên ez bêjim bi destê dewletê ve ji siraya giştî re hate parvekirin hebû. Yek 55 madde bû, yek 35 madde bû ama her du guhertina de jî li ser girtiyên siyasî, li ser girtiyên nexweş, li ser ku bi ez bêjim bêalîbûn an jî neheqiya ku li qanûna de dikirin li ser girtiyên siyasî tune bû. Niha yê ku em li bendê ne vê heftiyê yan heftiya werê paketa dehemîn were Komîsyona Edaletê bê nîqaşkirin. Vê paketê de ku em li bendê ne guhertinê ku tê kirin de yek ferq û cudahiya girtiyan tune be, girtiyê siyasî de jî van mafa de bikaribe bikar bîne. Yê duyem ji bo girtiyên nexweş ne tenê yek girtina saziya edliya tibê, hemû raporên nexweşxaneyê were qebûlkirin û girtiyên nexweş bikaribin derbikevin. Dîsa hinek qanûnê ku mekezagun yanî desteya seretayî xira kiribû hene. İşte 220, 6, 7, 314, di du sê ev hemû li ser girtiyên siyasî tatin bikaranîn. Guhertina vê dê de jî bi guhertinekî erênî çêbibe. Yanî ev xalên şênber niha ku li paketê de were em li bendê ev in. Eger ku ev bi awayekî erênî, bi awayekî ferq û cudahî tunehî ne bi pêvajoyê ve tenê girêdaya, ji bo îlkeyên bingehên wekheviyê jî derbas bibe, em bawer dikin wê gelek hevalên me bikaribin bigihîjin azadiya xwe. Ha wê hijmar çawa be? Yanî ez nikarim hijmarekî sereke niharim bidim ji ber ku li qanûnên Tirkiyeyê de gelek tişt hene ku divê veguherînin. Bi tenê yek guhertinê bi yek du sê gava wê awayekî zêdehî derketinê li girtîgeha nebe. Tenê li yasaya Covidê de ku demê pandemiyê anîn wê derê de girtiyên nexweş yanî girtiyên siyasî jê derxistibûn TMK jê cudahî kiribûn. Ev tenê vê paketê de derbas bibe ez bawer dikim nêzî hezar heval nêzî heval girtî ji xwe yê rasterast derbikevin. Ev neheqî bû em dixwazin ev were sererastkirin ne bi pêvajoyê ve girêdayî. Ha pêvajoyê ve girêdayî divê çi bibin? Divê yekemîn TMK rabe. Divê li girtîgehên ku S, Y, F tîpî were guherandin û ne tecrîd û îzolasyon bi awayekî rasterast civakê re bikaribin têkilî danibe. Divê înfaz û cezaya sûcên li girtî li Tirkiyeyê de ne li gorî îdeolojiyê, li gorî ser civak û sûc çi ye li ser civakê were guherandin bê kirin. Ev hemû zaten ji xwe çêbibe wê rasterast derî li edaletê gelekî mezin çêbibe. Ha ev çêbû dîsa eger hakim û savciyên Tirkiyeyê darizandinê wan wê neheqiyê dewam bike dîsa gelek tişt sererast nabe. Ji ber wê meselekî gelekî berfireh e, meselekî kûr e. Ji bo ku her astê wê de em bikaribin çareser bikin, em ser disekinin, pêşniyarê xwe dikin, temasê me li meclîsê de jî, li komên partiyên dîtir re jî, li komê desthilatdariyê de jî domdar in. Ya efûwa giştî ji ku derket? Ji desthilatdariyê xwe bû derket. Çawe? Gotin sedsala Tirkiyeyê de sedsal qilas kir, sala sedemîn de em ê efûwekî giştî derêxin. Ê salek ser re derbas bû. Ev efû pêk nehat û niha li rojeva wa de jî tiştek wisa tune ye. Ama bi pêvajoyê ve girêdayî weke efû wê binavkirin gotinekî mirov diêşîne. Gotinekî girtî diêşîne, malbat diêşîne, gelê me diêşîne. Çunku ev meselekî siyasî ye, meselekî civakî ye, meselekî ser siyaseta înkara Tirkiyeyê derketiye. Ji ber wê efûkirin ne mimkûn e ku bi wê gotinê were bicihanîn. Çi ye? Ji xwe guhertinên qanûnan de, guhertinên ku bê kirin de ji xwe heval yanî kesên girtiyên siyasî wê ji bigihîjin azadiya xwe. Em nikarin bêjin efûyekî giştî. Yanî rojevê meclîsê de jî rojevên partiyên dîtir jî efû tune ye. Ev qanûna Covidê jê re tê gotin. Eger ew were berfirehkirin wê nêzî 6000 kes li bandor bike. Ew van 6000 kese weke efûyekî giştî manîpule dikin ya rastî ama efûyekî giştî çawe dibe? Divê mekezagun were amadekirin, divê giştî ser lefatinek çêbibe. Niha rojava meclîsê de efûyekî giştî tune. Yani ev pirs ji her gelê me li gorî xwe aslında hîs dike. Ama baweyekî fermî gava ku em bibêjin yek li axa ku em tê de dijîn ne nenasîn, înkarkirin, pişaftin dawî bibe yek weke hemwelatî yekî wekhev em were nasîn. Yekemîn ev. Zimanê me, çanda me, stranên me, hebûna me bi awayekî fermî were naskirin û astengên qedexeyê ku li ser vê hatî kirin were veguherandin. Yan jî navên me yên gunda, navên me yên bajara, navên me yên kurdî ku em me bi kar anîn em bikaribin awayekî bi kar bînin. Zimanê fermî, statû û perwerdehî ji seretayî em bigirin heta zanîngehê. Ev ne weke ku mesela niha tiştê ku nîqaşê tê kirin zimanê kurdî bila bi awayekî taybet yan jî bi boneya şaredariya de perwerde were dayîn. Em vê têrê nake. Em dibêjin awayekî fermî û perwerdehî were qebûlkirin û hemû mekteb yanî dibistanan de were dîtin. Serî heta li zanîngeha de divê were nasîn. Pirzimanî divê li mekezagonê de cihê xwe bigire. Divê xwerêvebirina me ya îradeya ku gelê Kurd mînak biryarên qeyûma bi şaredarî em bigirin dest, divê were nasîn û ev were veguherandin ku îradeya gelê Kurd bikaribe xwe bi xwe rêve bibe. Yan em weke gelê Kurd an jî li azadiya Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê me xwedî paradîgmayekê ye. Em xwerêvebirinekî xwecihî dixwazin. Wê ev Bi çi astê de fermî jî bi çi astê de fiîlî pratîkê de cihê xwe bigire ev jî ji bo me girîng e. Yanî her xalê ku em diçin hinek nêzî hinek belkî sê meh dî hinek belkî salek dî ama heta dawiyê wê kurdek li ser vê axê de bizanibe ku ew kurd e, zimanê wî heye, heyîna wî naskiriye, ew ê bi heyîna xwe ne li gorî kesî qurbanî kesî ne li her kesî bibe wê bikaribe xwe bi xwe azad bikaribe bijî. Ya ji xwe divê biryarên qeyûma were paşvekişandin, hevşaredarên me werin ser karê xwe. Ama guhertina qanûna qeyûma ne tenê ji bo qeyûma. Gelek kar û xepat û peywîrê erkên ku destî şaredariyê hatî standin hene. Divê ev erk, ev peywîr jî, ev guherandinên KHK'ya bi piştî OHAL'ê hatî kirin ew hemû were paşvekişandin ku şaredarî bikaribe li bajarê xwe de, li cihê xwe de bikaribe kar û xwepatê xwe bikaribe serbixwe li gorî xwe bikaribe bike. Tenê biryarên qeyûma veguherandin vê astê de wê têrê neke. Ama daxwaza me ya sereke ew e.